Ê min di nerîna min de ez em exbarê xwe ji wesaîlê îlamê mehelî distînin ji ber ew bêhtir mutele'in ser weda, ew bêtir wed'ê kurdî li vê de nas dikin bêtir ji ê duwelî. Beynema duwelî tekettum dikin new'en ma û nizanin bê çi li vê de çêdibe. Bêtir qenatê ê kurdî ana derdikevin ser televîzyonê em bêtir li wa guhdar dikin, bêtir nêzîkî rastiya li exbarê me yê êk li vê de çêdibin. Hukmê karê xwe ez gelkî li ber radyo dimînim. Bi îtîbar televîzyon tune li ba min. Bi heweriya me gelkî bi watê. Çawa em guhdar in wa bi heweriya me serê 100% bû. Yanî miletê me ne em dibê ti carî xibarê ne rast ji me re naynin wek evê. Îlamê kurdî em dibihîzin yanî sewa îzaa be ew televîzyon be bes bi rastî qîniya me pê nayê. Bi rastî yanî qîniya me bi tişkî nayê. Ji ber îlamek ne hur e, îlamek muhezeb e, hizbî ye, wadih e yanî. Ey îzaa, îzaak hizbî ye, ey qenatek televîzyonî hizbî ye û na na teqrîben em yanî gava em bê 70% em diemimînin yanî ana yek di du fe hizbiyetek wadih tê de heye fe îmana xelkê pê nayê. Ê mehellî ê duwelî ew ê ji nebî bêtir îmana me pê tê hema ew jî Taban ew jî la yanî ne xalî nijûlo bes misdaqiya wê li cem me bêtir heye. Gi xeber ji derve ji mer tê dibê filan qenat ew filan wekale. Ji ber êwa yanî merahilên tecawuz kirin ji merahilê hurriyetê ê me hîn nek yanî. Heta ana şexsiyet musteqil li Qamişlo tune gi dibê elamek musteqil heye. Tu bê filan musteqil musteqil tune illa me yalê hinkayî fe ê me şexsiyen îmana me bi wesail elam mehelliyê nayê. Ji ber hîn hizbîtî tê de yî hîn eşîrtî tê de yî hîn aslan tirs tê de yî hurriyetê re'yê tê tune yî. Newêrin xweşik xeberê bêjin. Exbarê xwe em ji wek bi îtîbar ana sewret el melumatê dinya bû wek gundkî biçûçik. Exbar ji qenatê ê wek dê ê ana mewcûd ê dewlînê ê Reutersê Cezîre û Erebiyê ne qenatê me yê Kurdî ne û her yekî jî li gor mihwerê pê Sîqeta yanî her însan yanî ana ew hizb wî mihwerek. Herek û li qenatê mihwerê xwe de guhdar dike. Nisbet ji min re ez bi Xwedê re gişa guhdar dikim ji xeynî ê mehellî, ji xeynî ê Sûrî. Ji ber ez rastiyê tê nabînim yanî tişkî rast nabêjim bi îtîbar em li cînê cê em lê hedes dibe û bermeqlûb dibe ji wî hedesê yanî yanî tişkî em bi çavê xwe bînin ne rast dibêje. Îlam giş muhayîd tune her îlamek ecindê wî hene yanî îlam bê ez muhayîd im ew tune yî. Îca herek û li gor bi çi muqtene be li wê diseme. Exbarê me qenewatê me yê mehellî exlebê wana her yek û raya hizba xwe dide rayê cîhetê ku pêr muteamilê wê rayê dide hinek hene qenewatin din hene meselen raya Xeyrî xwe dide, ne raya xwe şexsî jî dide. Hurriyet tebîr li cem kesî ji wana tune, hurriyet li kêm e, gelkî kêm e. Misdaqiyet li gor hizba wana ji wana re bêjin filan tiştî bêjin, filan tiştî dibêjin zêdî wêna nikarin bêjin. Yanî wek îlama a rejîmê. Îlama rejîmê ji war dinivîsînin dibên filan tiştî divê hûn bêjin, filan tiştî hûn dibêjin ev qenewatên me mehellî jî exlebê wêna em nabên giş exlebê wêna Nefsa wê kaxitê wê ser wan ji war bê filan tiştî filan tiştî bêjin filan tiştî bêjin wê bêjin. Zêdî wê na tineyî. Exlebê exbarê ku em ji mer tên kon em li nîqabê rûniştîne meselen li civatikê rûniştîne li cîkî nêtê rûniştîne tedî her yek û hinek qala tişkî dikin mere dibihîze filan tişt wilo yî mere dirê Bi ekê dike hala min ê ev xebera ya sehî ya na, rastî ya na. Ev xebera ya ez ê meselen min bihîstî filan tişt li gundê miftî çêbûyî. Ez ê herim gundê miftî kî hevalê min lê heyî eqreb nuqte cê nêzîk ji vî tiştê ku bûyî ez ê biştexilim. Filan kes ka filan tişt bira li cem we wilo bûyî ya na wê berê wilo bûyî ez ê derkevim herim ser qenewatê mehellî ji ez ê nas bikim ka hala binê bê. Bira ev tişta ye ser qenewata wê jî wê bê gotin ya na.